Belê, doh nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tevî hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyeyê li bajarê Helebê civîneke pêk hatiye. Li gorî nûçegihanên me ji Şêx Meqsûdê ragihandin, aliyên beşdar aloziya Helebê û tevgera hêzên Hikûmeta Veguhêz li derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gotûbêj kirine. Nûçegana me eşkere kir ku ev civîn bi armanca kêmkirina rageşiyê li Helebê pêkanîna bendên peymana yekê Nîsanê pêk hatiye. Her wekî da zanîn ku her du aliyan behsa awayê avakirina komîteyên pêkanîna peymanê kirine di heman civînê de. Her du aliyan li hev kiriye ku gereke rageşî û tevgera leşkerî ya hêzên hikûmetê li derdora her du taxan were rawestandin û civînên berdewam di navbera komîteyên pêwendîdar de werin lidarxistin. Her du aliyan li ser rawestandina rageşî û tevgera leşkerî ya hêzên hikûmetê li derdora her du taxan û lidarxistina civînan di navbera komîteyên têkildar de yên her du aliyan jî li hev kirine. Hêjayê bibîrxistinê ye ku yekê Nîsana îsal Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û hikûmeta veguhêz peymanek ji 14 bendan îmze kiribû.